لسر بریارا کنفدراسیون سندیکایên کارمندên cemawariyê Kesk, Dîsk, Timo bû Tetebê li bajarê Amedê bi hezaran karmendan meşeke girseyî li dar xist. Karmendan bi çalakiya xwe piştgirî dan xelkê Sûr, Cizîr, Silopî û Kerboranê. Sendîkavan ji bo ku dorpêça li ser navçeya Sûrê rabe, niha bi duruşman ber bi Sûrê ve dimeşin û li wê derê bixwazin ku ev dorpêç û qedexe bê rakirin. Lê polîsan li ber qeda Şêx Saîd bi têlvend û wesayîtên Tomayê pêşiya girseyê girt û nehêştin ew biçin Sûrê. Li ser vêyekê girseyê ji bo şermezarkirina helbesta polîsan dest bi çalakiya rûniştinê kir. هم دخوازن آشتی چه به بارش دخوازن باش خاطر توش نخوازن. ev şer narawiste û heta şer narawiste jî hem vicdanê mirov hem jî em bêjin sekna mirovê du warî de heta bencam nebiyo nikarin bisekin jî. Bi vê çalakiyan bixwazin vegerin pêvajoya aştî. Em jî dibêjin bira vê qetilama Sûriyê bisekine. Bera son damara me sonî ney, werge were em ê dunyayê serê wan xera kirin. Çalakvanan piştre bi daxuyaniyeke çepemeniyê li hemberî qedexeya polîsan nerazî bûn nîşandan. Sokaklara topların, tankların yerleştirilmesi, Bajarên Kurdan nebûna qada şer. Dewletê tank û topên xwe li navçeyan bicî kirine û jiyana Kurdan dixin xeterê. Divan operasyonan de zarok têne kuştin, bebek, keç, xort û extiyar tên kuştin. Xelk nikare pêdiviyên xwe yên rojane bicîbîne. Em dixwazin ev qedexeya ku li dijî hiqûqê ye demil dest pê rakirin û mafên herî mirovîniyên gelê me bên naskirin. sorumluluk gereği gidilen yolun Piştî daxuyaniyê bi hezaran çalakger careke din ber bi taxa ofîsê ve vegeriyan. Di dema meşê de polîsan bi gaza rondikirêj û ava şit müdaxaleyê girseyê kir û ew belav kirin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.